Belê temaşevanên hêja rewşa ku li Sûriye tê jiyandin bi taybetî jî rewşa li Dêra Zorê ku hat jiyandin hevserokê Encumena Sûriyeyê Demokrat MSD Riyad Dîrar ji Vienna paytexta Nemsayê li gel min e. Silav bo te birêz Dîrar. Birêz Dîrar destpêkê de dixwazim bizanibim niha rewşa Dêra Zorê aram bûye, alozî li Dêra Zorê nemane? توقفت ال يعني التحركات Ew liv û tevgerên serbazî sekinîne, ew bihêzkirina ewlehiyê rewla xwe cih girt, ti ti liv û tevgerên serbazî nemane bi navê liv û tevgera hozan tenê Bihêzkirina pêkgehan û bicîkirina wan e û vegerandina endaman ji bo cihên ku vekişand vekişiyabûn ji destpêkê, ew jî ji bo rûbirûbûna li gel wan xelkê ku dijî wan rawestan. Birêz Riyad Dîrar niha gelek cara hate ragihandin ku destwerdan ji alî Tehranê Şamê, lê her wiha hewla destwerdanê ji alî Enqere ve jî hebûye ku alozî li Dêra Zorê berdewam bin. Li gora we ev metirsî çareser bûne, careke din ev metirsiya ku rû dayî li Dêra Zorê pêk nayê? Bê guman Îran û Tirkiye berjewendiyê wan yan jî temayê wan li navçeyê hene. Ku ev beş jî bin li Astanayê hemahengiya wan hebû di gelek cîha de gelek caran de lê vê carê tevgerên ku yê hozan dest pê kir ew roleke Îranî rastexwe hebû di rojhilatê Feratê de. A lê hin endamên ku li aliyê Minbicê dest pê kirin ji aliyê Tirkiyê piştevanî dihat kirin lê ew jî hat rawestandin û û rê neha bi wan nehat dan ku ku derbasî navçeyên Hesedê bin. Birêz Riyad nuha ew kesê ku pirsgirêk dayî destpêkirin bi navê Ebû Xewle pêştir yek ji fermandarê HSD bûye. Bi salan li wê derê tade û gendelî û ez ji te re bêjim qaçaxçîtî ê ku kirî hebûye. Ev yek HSD daxuyaniya xwe de jî destnîşan kir. Gelo yanî çawa çêdibû di nav fermanbarekê HSD va karan bike û HSD bi salan deng nekiribû? Tu nirxandina te bigirim. Tu dibêji Ebû Xewle ye. Ew kesekî serkirdeyê hêza Dêra Zorê ya serbazî bû. Ew şervan bû li dijî DAIŞ'ê û serkirde bû li Artêşa Azad bû ku dema li gel HSD'ê hevkarî kir ji bo şerê DAIŞ'ê. Lê piştî ku ew navçe hat rizgarkirin ew jî serkirde bû li wan operasyonan de. Lê dema pêkanîna Encûmena Serbazî ya Dêra Zorê ew jî wek şervanek hat hilbijartin. Lê ew guhertina wî postî ji aliyê wî ve dît ku hin xizmên wî jî gotin nayê qebûlkirin û her wiha ji aliyê xelkê yên hozan û yên kesên navçeyê ku Di nerazîbûn dijî wî hebû ku ew sivkatî bi bi kesên şêxan yan jî hozan dikir. Bi vê yekê jî bi vê ew û xizmên xwe gelek karên qaçaxî, gelek birên wî jî jinek du jin kuştin piştî ku destdirêjî ser wan kiribûn. Ew jî doseyek bû ku lê ku dema amadekirina doseyê û ser dozgeriyê jî biryar hat derxistin, biryara girtinayî derketin lê wan li pênc gundan dijî Hesedê derketin lê piştî wê jî ew pênc gund hatin kontrolkirin. Ew tevgerên ku hatin kirin hewldan bû ku roleke wergirin ji bo hozan li ser bi navê serhildanê bû lê ew yek hat çareserkirin û. zêdetir pirsgirêk jî çênebû. Belê yanî ew nerazîbûnên xelkê li herêma Dêra Zorê birêz Dirar niha hatine çareserkirin? Navçe ji ji rewşên aborî, ji pirsgirêkan, di warê xizmetguzarî de ev berdewam dubare dibe. Tê çareserkirin ji aliyê Rêveberiya Xweser û Encûmena Dêrazorê ya Sivîl jî. Hemû azarên wan hene, pirsgirêkên wan hene. Ew jî ji ber dorpêça ser Sûriyê û dorpêça ser navçeyên Bakur Rojhilatê Sûriyê. Lê ew jî hewldan tê hene ku karên baş tên kirin û berdewam in û dê piştî van rewşên Dêra Zorê jî berdewam bikin. Birêz Riyad Dirar niha yanî ji alî me sedeve gelek caran hatiye ziman ku tê xwestin pêwendî li gel Şamê hebin, çareseriya siyasî ji bo pirsgirekên Sûriye bê peydakirin. Gelo ev hewlên mesede ji alî ji alî rejîmê ve bersiva wê çi ye? Derbarê hemû pêkhateyên li Bakurê Rojhilatê Sûriye û pêkhateyên Sûriyê ne kar ji bo çareseriyeke siyasî dikin berdewam li gorî biryarên navdewletî û bi taybetî jî biryara 22 54. Em kar dikin li ser wê yekê. Her wiha aliyekê din ku diyalog di navbera opozisyonê bi rejîmê re heye li gelek cîhan, gelek riyan Ew jî dûrketin hebû ji bo Mesed û Hesedê jî ji bo ku beşdar bin di wan diyaloga din. Lê me jî me jî neçar kir ku em jî riyekê ji gotûbêjan bînin. Ew jî serkeftî nebûn ji ber ku rejîm dijatiyê dike, qebûl nake vê yekê. Lê ew ji bo ku sazişê nake, em jî daxwazên me ne, em jî nikarin berdewam bin diyalogê pê re bikin heta ku daxwaziyên me bi cî bin. Eger dema bersivdan hebe ji aliyê rejîmê hebe dê berdewamî hebe ji diyalogê re û kar hebe ji bo çareseriyeke siyasî ku ew jî tiştekî ji bo ewlehiyê bo Sûriyê bîne. Birêz Riyad Dirar niha di raya giştî de yanî wisa baweriyek heye ku MSD daxwaz ji Rûsyeyê kiriye ku navbeynkariyê di navbeyna MSD û Şamê de bike ji bo ku danûstandin dîse berdewam bikin rastiya vê yekê heye? Pirs ne zelal e. Çawa ji Sûriyê daxwaz kir ku navbênkarî be? Yê ji Rûsya birêz Dirar, ji Rûsya ku Rûsya navbênkariyê bike di navbêna Şam û MSD. Di heme caran de Rûsya pêş dikeve ji ku navbênkar be lê tiştek pêşkêş nekiriye wê navbênkariya ku tiştekî ser erdê bi dest bixe. Ew kar dike berdewam ji bo xizmeta rejîmê û piştevaniya kaxezên rejîmê yên diyalogê. Rûsya jî serkeftî nebûye heta niha ji bo bicîanîna vê daxwaziyê ya hevseng. Ku karibe bi encamên baş di her diyalogê de rejîmê re çêbibe. Birêz Diyar Dirar her wiha yanî bi rastî dixwazim bizanibim gelo daxwazên we, mercên we ya destpêkirina diyalogekê li gel Şamê çi ne ê meselê? Dema ku diyalog yan jî danûstandin bi rejîmê re çêbû di sala 2018 de çi mercê me tune bû. Dema tenê ku vekirineke rasteqîne hebe ji bo çareseriya siyasî. Dema ku me bersiv nedî ji aliyê rejîmê Me me bihizir kir ku kaxizên hevguhertina baweriyê ji aliyê rejîmê ew jî ji aliyê xizmetguzarî ve li navçeyê dim ji ber ku rejîm di dijatiyekê pêr heye ew jî siyasî ye ne dijî dezgehên dewletê ne em me behsa di mijarên nifûsê ê kehrebê, yê avê, yê xwendinê, yê tenduristî ev kaxezên giring e ji bo xelkê ku dibe ku hevkarî pê re bê guhertin bi aliyê Şamê re lê heta niha jî. Yanî ev jî nehat bicîkirin. Ew diyaloga hat kirin çi encamê wê tune bû ji bo baweriyekê. Lê derbarê daxwaziyên xelkê navçeyê mafên wan hene. Berê sitem bû li ser xelkê hebû taybet Rojhilatî Firatê. Bajarên Reqa û Hesekê Dêra Zorê sitem berdewam li ser wan hebû di dema Hizba Be'es de. Lê mafên niştîmanî û mafên mirovî hene û yên civakî jî hene. Divêyabû ku vana wergirin. Mafê wan pêkhateya hene ew jî dihat piştguhxistin, dijatî dihat kirin. Em dixwazin ev dijatî nemîne û daxwazên xelkê navçeyê bi cî be ew jî bi riya kaxiza destûrî ku ew jî gerentiya van mafan e. Baş e, niha gelek Kurd dibêjin birêz Riyad Dîrar, dibêjin ê me em neteweyek in, Mesela me ne meseleyeke bes girêdayî mafê mirovî ye, girêdayî mafê neteweyî ye. Mafê me yî çandî hene, mafê me yî kulturî hene, mafê me yî ziman hene. Di vê derbarê de dîtina mesede bigirim. Kurd bi taybet sitemeke taybet li wan hatiye kirin. Ew sitem jî şayiste ye ku hemû Sûrî piştgiriya mafên gelê Kurd li Sûriyê bikin. Wek hem wek mafê Kurd li hemû navçeyên din ku di nav çar welatan hat dabeşkirin bi riya Sykes-Picot. Em Wek welatiyên Sûriyê em bawer in ku Kurdê Sûriyê mafên wan yê çandî heye, mafên wan yên mirovî hene û yên civakî hene, bi zêdetirî van jî. Dezgehên dewletê de wek piştî ser serxwebûna Sûriyê ku serok û serokwezîr û wezîr hebûn, Kurd aktîv bûn di wê serdemê de li Sûriyê de. Lê mafê netewî yê Sûriyê Kurdê Sûriyê em jî li gel wan in ku li navçeyên xwe mafên wan mafên wan heye. Yê netewî ku karekî rasteqîne bê kirin ku ew jî li ser rewşa civakî ku peywendiya wan gel hemû navçe ne. Ev jî ji bo birayên Kurd hatiye Spasiya birêz Riyad Dîrar dikim, hevserokê MSD ji Vienna li gel me bû.